Van rojan temaşevanên hêja pirtûkek bi navê Dolarman derketiye. Ev pirtûk di vê boksê de ye. Zêde hatiye deng yanî belavkirin gelekî deng daye. Ev pirtûk e. Nivîskarê pirtûkê jî rawêjkarê aborî û rêveberê nexweşxaneya Amerîkî li Hewlêrê Nadir Sadûn e. Pir ciwan hatiye çapkirin. Naverokê wê jî gelekî ciwan e. Dolarman rawêjkariya aborî dike. Berhemeke akademîk e. Naveroka wê xizmeteke gelekî baş ji bo kesên ku dixwazin di warê kar û aborî de bi ser kevin. Ev pirtûk ji bo wan pir girîng e yanî. Nadir Sadûn Rêveberê Nexweşxaneya Amerîkî û rawêjkarê aborî xwediyê vê pirtûkê, nivîskarê pirtûkê li stûdyo mîvanê min e. Kak Nadir bi xêr hatî. Zor spas kak Dilopî. Ser xêrê be bi rastî. Gelek spas memnûn. Min tenha da min zor spas min hîn nexwendiye lê min naveroka wê dît gelekî ciwan e. Dolarman. Dolarman belê. Ev fikra dolarman ji ku hatiye yanî? Wellahî fikra dolarman kak Dilbixwîn destpêkê dolarman pirtûkeke ezmûna 15 sala ye. Ji kar û îş wekî karmendekî asayî, wekî berîwber, wekî rawêjkar li gel ezmûna xwendinek akademî li bi warê îş û kar û bizinsî de. Baş e. Ez werim ser mijara yekemîn Rihlet el-Behs, el-Behs an wezîfe. Yek çawa dikare kar bibîne? Zor baş e. Pir girîng e ne? Yani her kes dibêje ez çawa kar bibînim? Bizabit. Bi rastî pirsgirêkek zor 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 gewre û mezin e îro li nav gencê me li Rojavayê Kurdistanê, li Herêma Kurdistanê, li li welatên Ewropî muşkila wan yê zor gewre çi ye? Dabînkirina îşekî ne. Pirtûka Dolarman li şeş beşên serekî pêk hatiwe. Beşê yekem min zor terkîz li ser kiriye. Çawa tu îşekî bo xwe dabîn bike, çawa tu îşekî bo xwe bibîne. Dabînkirina îş du beşê serekî hene. Yekem şit, qonaxa yekem çawa tu CVyekî profesyonal bo xwe çêbike. Girîng e kek Nadir. Bizabit. Bi rastî rojanê kak Dilbixwîn lewanê deh 15 CV bo me tên bê serûber. Fewda. Tê niye ew sahibê CV kur e keç e. Muşkila nava heye kak Dilbixwîn mabêynî mesela Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê. Hindek kes hene navê wana li Rojavayê Kurdistanê ciwan. Navê kuray. Li Hewlêrê navê keçay. Narîman wek nimûne. Narîman navê xorta ye, li wê de navê keçka ye. Dana navê kuray navê keçay. Fe kesek hindek hene rismê xwe danaynin. Li ser sosyal medya xwe 15 20 rismê xwe datînin. Belam got digê merhela CV rismê xwe dananê. Û navîna ciwan e. Teqdîma şerîkekê digê. Feqîra şerîkê nazane ev kur e, keç e, çi kes e. Li nav vê pirtûkê de min terkîze kiriye ser tu çawa CVyekî îhtîrafî, profesyonel bo xwe dirust bike. Xwediyê kar kek Nadir giringiyê dide profesyonelbûna CV? Gelekî giring e kak Dilbixwîn. Profesyonela CV ne bes giringbûnê didê. Diyar dikeve ev kesê ha guncaw ji bo vê postî yan na. Hemû tiştê diyar e. Hindek kes hene li nav CVyê xwe dinîvisînin 15 20 kara. Her karek cuda ye li karê din. Îro ez sahibê kompaniyekê me pêwîst im bi karmendekî heye. Dibî ez muheded e ez dibêjim ez pêwîst im bi jimêryarêk, muhasibekî. Çê nabe kesek binivîsîne ez muhasib şixulî me û ez security şixulî me û ez şêf li met'emê şixulî me. Ev têkeliya nav CV de yekser HR yan mudîrê kompaniyê CVyeke dide layekî. Baş. Mijara duyem. Efû, ew qonaxa yekem e li beşê yekem. Qonaxa duwem muqabela îş e, interview. Ew jî girîng e, interview. Bizabit. Hindek pirsiyarên navdewletî hene. Teqrîben ji 15 heta 25 pirsiyarên hene serekî ne li warê biznes û tu çawa vê çavpêketinê li gel karmendekî bike. Divê ew kesî pêşkeşî îş bike, divê bizane çawa welama wa pirsiyara bide. Bi şêwekî profesyonel heta bikare hemû meharatê xwe, qualificationê xwe derbixe, sahibê şerîkê bibîne. Cil û berg girîng e. Gelekî girîng e. Girîng in. Manzar girîng e kak Dilbixwîn. Taban ew jî hesebî îş e, hesebî post e. Yanî çênabe ew ro te teqdîma wezîfekê dike, wezîfek normal, tu bi qat û rîbat biçi. Waniye? Tu biçi wezîfek îdarî, a debî tu yunîformekî wisa tu biçi. Beşê duyem ji vê pirtûkê. Beşê duwem ew kesê already muwezif e, karmend e. Belam ew 10 sal, 15 sal, 5 sal li eynen post de maye. Li pozisyona xwe sabit bûye. Li beşê duwem de li nav vê pirtûkê ez didim xuyakirin çawa kesek bikare qualificationê xwe berz bike heta postekî mestir, pozisyonekî mestir bi dest bîne. Taban hindek taybetmendî hindek tişt hene ser komputer baz dikim debî komputer mecalê înternet zeka îstînaî li mecala zimana xwe fêr bike zimana hindek tiştê work team hene yanî me basa gelek tişta kirî çawa bikare xwe pêş bixe. Pirtûk ji çi qas rûpel? Li 430 laperî teqrîben pêk hatiye. Kek Nadir tecrûba te heye? Te ji tecrûba xwe ev pirtûk nivîsandiye? Belê kak Dilbixwîn ev pirtûka Dolarman têkel e mabeynî du tişta. Xibra min î a praktîk a min bi xwe tecrûbe kiriye. Duwem şit li gel xwendina min î akademî. Me her du tişt têkel kirine heta ev pirtûka hankê derçûye. Baş. Mijareke din heye girîng e. Yek xwedî kar be baş e yan li cem hinekan kar bike? Wellahî Min basî vê xalê bi şeklekî gelekî fire kiriye. Pisyarek ciwan e, li her du la baş in. Eger muwezif, karmend li şerîkekî rêk û pêk îş bike, şerîkek navdewletî be, şerîkek heqê wîna biparêze, pozisyona wîna her fetrek berz bibe, Hindek cara postê wezîfê wisa baştir in tu sahibê şerîkekê bî. Baş e? Belam eger tu bizane tu imkaniyatê te hene, tu îşekî taybet danî û tu însanekî serkeftî be, waz li wezîfa xwe neyne. Ez qet nabêjim kes waz li wezîfa xwe bîne. Ez mozif bûm sê sala û li gel wêna min îşê xwe nî taybet danîbû. Heta ez gihiştim astekê ez seda sed tekîd bûm îşê min necahet hîne, îca min waz li îşê wezîfetê hîne. Yanî li ciyekî ez karmendekî zor adî bûm, dewamê beyaniyan sibeha, êvara ez mudîramê komelgeyek pizişkî gewre bûm û sahibê kompaniyek taybet. Bi dehan niha doktor li cem te kar dikin. Bizabt. Fe ewe ya ez dibêjim çê nab yekser Yek ji dev wezîfa xwe biqere biçe îşekî taybet danê lano lewaneyê feşel bîne. Baş e. El-Wusul ila ewwel milyon dolar. Binê. Kek Nadir, meselen tu pirtûkan li bazarê dibînî tu çawa bibî milyonêr. Ne heye. Way bizabt. Yan jî çawa di heft rojan de fêrî îngilîzî bibî. Bêhtir înşaî ne, bêhtir teorî ne. Rast in ew tişta? Yanî yek dikarê bi kar bibe milyonêr? Wellahî na. Bi esanî kes nabe milyonêr. Bi esanî û bi xwendina kitêbekê û di dua û siya kes nabe milyonêr. Qerara, biryara kesek bibe milyonêr debî biryarekî navxweyî be, li nav mêşkê vî şexsî be, debî baweriya wî na bi şexsiyeta wî na hebe. Temam? Pêwîstî hindek yarmetî ye. Ji biradera, ji dost, nas, heval devî baweriya ew kesê li hawerdorê wî na baweriya wana pê bê. Baş e. Zaîden debî cê lê, cê lê jî tesîra wê naheye katê derfet gelek hebin. Baş e. Belam ew kitêbê pirtûkê bas dikin di heftiyekê de û deh roja tu çawa bibî milyonêr ewha yekser mustehîl e. Pirtûka me li beşê şeşem basê yekem milyon dolar dike. Çawa ew kes in serkeftî, êsta bi navbang, meltî milyardêr in, çawa milyona xwe nî yekem bi dest hînan. Baş e. Çi rêga bûn, her kesek bi rêgakî, her kesekî di mecalekî dişol kir. Bes çawa zorbê wana hindek tiştin muşterek nav wana de bûn. Ew tiştê muşterek min dan hev, baş e, û min nav vê pirtûkê da xuyakirin çawa ev kes gihiştin yekem milyon dolar û kesê vê kitêbê bi ciwanî bixwîne, li gel ew tiştê min bas kir, bawer bik dikare bigihê wê astê. Zor zehmet nîye. Ev pirtûk li ku derê peyda dibe? Kak Dilbixwîn, destpêkê ev pirtûk li Weşanxana Dar El Erebiya Lil Ulûm Naşirûn, Lubnan, wêna tebeniya ew kitêbê kir. Êsta li Herêma Kurdistanê heye, li du sê mektebê navbang. Li Bexdadê dest pê kir, li Lubnan heye, li Siûdiyê, Îmarat. Nêzîk înşallah li welatên Ewropî jî dabîn dibe. Online yek dikare? Online heye. Li çi welatekî li dinyê bixwaze online li ser kitêbê heye û li ser wîbsayta me heye, li ser sosyal medya me heye. Li rêga platformek navdewletî ye. Tu li çi welatekî bi tu dikare dawa vê kitêbê bike. Û bi rastî berî ez daxilî nav stûdyo jî bibim, Û şexanê telefona min kir got înşallah bi nêzîktirîn çend roj in mane. Hezarê yekem, hezar çapê yekem namîn. Erê wela elhamdulillah. Ev ji bo min e. Ew diyarî bo cenabê. Gelekî spas. Ser xêrê be. Dîzayna wê jî pir ciwan e bi rastî. Kêfxweş bûm tu bûyî mîvanê min û mala te ava destê te sax. Gelekî spas. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja we temaşe kir heta sibe saet heft bimînin di xweşiyê de xatirê we. Nûçe bi sponseriya FIB.